Dem baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhal în careka dî em û hîn geştine pêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn dizanin ku rojane Êvara Badînan rabîte mêvandariya çend kesaneka yan kesanekî bo wê yekê em bêjîn hevniyasînek û lêknêzîkbûneka heweyên bînerên xweştivî û gel mêvanê bernameyê de dirust bibîtin. Bo evroke jî ku me fer dîtiye em vî babetî gengeşekeyîne bi mêvandariya Neqîb Bêwar Ebdilezîz ji rêveberiya rêveberê xolên berevaniya bajêrî li parêzgeha Dihokê. Evroke dê çend pisyarek ji kak Bêwarî Neqîb Bêwarî hêne kirin sebaret ergê vê rêveberiyê û karên vê rêveberiyê û xizmetên vê rêveberiyê ka çi diketin, çi naketin, çawa kar diketin dema em bêjîn rîdaneke agir vemirandinê çinku belku em zanîn ev rêveberiye di me tizirên xwe de çêkiriye tenê ergê wê belku agir vemirandin bîtin lê evroke iş Neqîb Bêwarî dê zanîn ka ergê wê çi ye û çend erga bi xwe vedigirîtin û heta dîmayê û herwesa dê bo me wan rêka jî diyar ketin ku dema heger hat û xwedê neketin kêşeyeka agir berbûnê çêbû çi nav mala mirovî çi nav milk û maletê mirovî her cihekê bîtin çawa mirov dê serederiyê digel ketin û çawa mirov dê kontrolê li ser vê rûdanê ketin ku nehêlîtin mastir bîtin û zererên wê pitir lê bên. Destpêkê mamosta û neqîb Bêwar Ebdilezîz tu gelek gelek bi xêr hatî ser seran ser çava Evrûke bo bernameyê Êvara Badînan. Zor spas. Ez jî zor spasiya we dikem û kenalê we yê pîroz dikem ku herdem piştevaniya hawlatiyan de piştevaniya me de ye ku em şên çendîn rênma û erkên Rêveberiya Beravaniya Bajêrê Dihokê bo xelkeke xwe diyar bike û eger hat û rîdanek peyda bû ku xelkê me dapişêtin kontrolê li ser bikin. Zor zor spas bo te ev erkê me. Mamosta em destpêkê dê li wê çendê dest pê kin çenku me jî gotî belku em û xelkê me bi tenê bizanîtin ku rêveberiya berevaniya bajêrî tenê ergê wê ew e em bêjîn agir vemirandine heger hat û xwedê neket agirek ber bo erdekê me wisa yê tezira xwe de çêkirî ku karê wê ew e heger te bo me pênaseyek daba ser ka karê hewe çi ye. Kar û erkên me gelek in. Her wekî te gotî gelek cara hawlatiyan dibêjît rêveberiya agir vemirandinê an jî daîra herîqê navê bi hindê aşûyî. Bes eger em bên sehkeynê ev e êkiş erkên me ye. Belku 13 erkên serekî me hene. 13 erkên serekî eger hat û rîdanek peyda bîtin her rîdanek bîtin zerarê li hawlatiyan biket, li miletî biket, li bajîrî biket, rêveberiya bi me li beraber dê rast têt. Wena ket ev rîdana meztir bîtin. Bo nimûne eger hat û heta şerek ma beyna du ciheta çêbît, du dewleta, du netewa çêbîtin, rêveberiya me dê rabîtin, bi rênmaya dê rabîtin, dîfaê ji hawlatiyan ketin, her wisa heta me îtîfaqa heyl li gel dîfaceyê ku bijîn yan jî ev cihetê tên qesfê dikin. Eger hat û teyarek hat ku li berî çende hebûn heku Ser demê rejîma Be'es ev şer bijîn hewil ma beyna dewleta hatine kirin. Her wekî nika elhamdulillah ev kareyîn ne bes eger em sehkenî li beramber hindê bombê têne peqandin yan tînteke tête peqandin yan şerekê çêdibîtin. Me îtîfaqa me ew e ya rêveberiya me hindek karmend me yê teng taybet îxtîsasê we ew e dê çend li cihê rîdanê amade bin bo hindê çareseriyeke destpêkî bo vî hawelatî biket evê birîndar evê pêdivî hindê bît çareserî bo bête kirin heta dibete nêzîktirîn bingehê tenduristî. Her wisa eger hat û hawlatiyan li cihetekî gelek car di sehkeyê bi şeferekê diçit erdekî rast ket yan jî bi terekterê di erdekî kêlî di sehketê bombeka li wêrê îhtîmalê hatiye havêtin hêşta kevin da yan jî delemêtek yan jî elxameka li wêrê her wisa yekser peywendî jimara me bête kirin 06 215 tîmek me ya hey ev tîme dê çîtin evê bombê dê raketin ev edawatên me heyn Dê kar înî din vê bombê dê raket û dê bet eger bête çareserkirin şêt jê ket dê jê ketin eger ne jî ew karê we dê bene cihetekê dîr ji bajêrî û dê an dipeqînin yan jî dê welê ken ku bête ji kar ketin. Belê. Her wisa eger hat û zûr cara disekê hewlatiyek dête xendiqandin yan kesek dête xendiqandin ew jî karûn erkên me ye. Çunkî demê kesek dête xendiqandin ev keset mirîtin şinika peywendî bi me tête kirin. Ne ku ji tê rîdana agiriye Dibêjin agiriyê pê ve filan cihî ve were. Belê e diçiyê dê şê kontrolê ser ke eva hatiya sultan ya hatiya sultan. Bes eva moy dişê kontrolê ser ke. Bes eva xendiqandin dê sehkê hawelatiyek tîn çinku demê dikefta avê de gelek namînîtin. Yani heta tu digehiyê xwe dirist ke çewê çûyî 5 deqa texê 5 deqîqa kesek di avê de bî dê xendiqît. Giyanê xwe ji dest detin. Vêca me me tîmê tên her wisa dê çî di vî hawelatî eger hat. tu mabî te di avê de termî mabî dîn te derê. Her wisa tîmê xwe em belave dikeyn demê geşt û gozar zêde dibin li havîna û li buhara çine li hindek ciheta bo nimûne me girtî cihetekê hiştî xabîriza xwe dibîjin gelek avalê ya li hind sedda dihokê dibîjin avalê yan şêla dizê dê çine li ser wan ciheta ev ê hawlatî xwe tavênê. Eger hat û dît kesek xendiqî yan jî pêdî harîkarî ye, yekserî li wê rê hazir e, dê çend hawlatî dê çend vî hawlatî xilas dikin. Û ev ya çêbû jî gelek cara ku di par û pêrar de tîmê di me li wî cihetê bîne hindek kes pêdivî harîkarî bîne û çûne tavê de yekser dibîjin tîmê di xewasê di me çûyîne û xilas kiriye we nekir ku ev kesek giyanê xwe ji dest bide anku rihawiya xilas kirî. Her wisa tîm û erkên me gelek in yani heger em bêjin xilas nabîn bes ev e hindek ev ê serekî ne me gotîn belê eştî karesateka siruştî çêbîtin eştî bîbelerzek çêbîtin her wisa kar û erkên me ne. Çi ku te hindî bîbelerzek çêbû demî belerzek çêbû îhtîmale bînayetek avahiyek diherifî tête xwarê yan jî avahiyek hate avakirin û herif hate xwarê yekser tîmên me dê çine wêrê ev jî kar û erkên me ne ev kesê bin ve eger yê sax bîtin dê xilas ken eger yê mirî jî bît dê termî wî îne derê û dê xilas ken. Belê. Mamosta me behsê van em bêjîn kar û ergên hewe kir evên ku li ser milên hewe û ronkirinek bû bo yekê ku xelkê zanî tenê karê hewe ne agir vemirandin e. Erê tenê em bêjîn heker erg bîtin dê çi gehînd heker em bêjîn tişt ew edewatên berdestî çawa hewe hene çend dil berdest hene ku hîn bişên bi diristahî karê xwe bikin nimûne agir vemirandin bîtin wekî cenabê te gotî herifandin bîtin yan em bêjîn keftina avê bîtin û berevaniya em bêjîn çi hebûna têntiye elxame tiştekî wisa heker hebîtin çawa tişt hewe li berdest hene bo em bêjîn ji vana yan em bêjîn qurtalkirina va mirova dema dikevne di va karesata de. Belê me tîm tîmê te nûke tîm ma çareseriyên bombên nepeqî me yê te eger hat û me gotî berkek te dît çi hawinê bît çi tobe bît her tiştekê bîtin ew dî çareseriya vê ken her wisa cil û bergê te dikete ber xwe û heta cil û bergê û hindê giran e nêzîkî 40 û tiştek kîlo ew wextê dikete ber xwe çunku eger hat û ev bombe pê ve peqî da kartêkirinê lê neket eger kartêkirin lê bû jî îhtîmalê geleka pêz bîtin demê bêjin ev cil û bergel berte bîtin bo hindê da te jik jik neket heger xwe giyanê xwe tu ji dest de jî îhtîmalê da jik jik nebî çunku heger bêjin bombek te ve bête peqandin dê ye bijikandin bo hindê da dîfa jê bête kirin çunku karê me ew em çîn dîfaê ji kesekî bikin yan jî dîfaê ji tiştekî bikin vêt ewil dîfaê ji xwe bikin. Her wisa bo ya xewasa me yê teyn me sefîneyê teyn me cil û bergê xewasayê teyn me yê teyn heta qirîneyê dikete pişta xwe bi 40 tiştek deqîqa dişte bin avê ve dê lêgeriyana ket û dê sehketê dê şêt karê xwe pê encam bidin. Her wisa trombêl me yê teyn eger hat û rîdaneke agirî peyda bû ku evê trombêlê av me ya tê de heye û fom me ya tê de heye eger hat û agirê panzîxana peyda bû gaz bît gaz wayî bît çinku lazim e tu fomê û kar bînî. Her wisa me trombêla hey silemî 60 mitra bilind bîtin eger hat û avahiyekê bilind dibîjîn agirê ber bûye çunkî eger em sehkene bajêrê dokê avahiyê bilind lê tên ava kirin çunku çend pêşkeftin kefte bajêrî lazim e pêşkeftin kefte beravaniya bajêrî jî. Eger sehkeyê avahiyekê gelek qat e dibîjîn ta qatê yekê û duwê û sê agirê ber bûye ev hawlate demî de li serî neşid bête xwar. Me silemiya hey di bilind bît heta xwe tabiqê dumahîkê çunku bilindtirîn avahî nikel dihokê kîşke hindiyê bilind bît me ya ya kar înay silemiya me digehetê û hêj bilindtir jî çunku 60 mitra bilind bî 60 mitr jî ku gelek in tu dişê vî hawlatê xilas kê her wisa me şebeka înxwazê hay eger hat û her rîdanek agirî peyda bû hindek kes mane asê çi gelece dê sehkê hindek kes dê çine belekona da rast yan dê hindek kes êne pencerê de û agirê tê tiyê digehetê yekser dê şebekê bulxarê ve dê dixwafte ser şebekê û ev kesê dê bi selame dibîtin. Belê. Mamosta me behsê va tîma kir û ergê va tîma û ka çi em bêjîn eva tîma heye ku kar pê bikin. Heker em behsê bingeha bikin. Çawa bingeh hatîne danan? Çend bingeh hene û ser çi esas ev bingehe li van ciha hatîne danan? Bingeh nûkel eger tu sehkeyê her cihetekê her qezayekê bingehekê me lê hindeka sê bingehê lê hindeka çarê lê û her nahiyekê bingehekê lê û li parêzgeha Dihokê me çar bingeh nûke hene. Her sal domî jî me bingehekê vekirî, her sal kempa domî jî me bingehekê vekirî. Berdewam em bingeha vedikin. Çunku çend trombêl zêdetir bû me bên em pitir bingeha vedikin. Çunku di sehkeniye hinde cihetê heyn min girtî berûşkê berî çende bingeh lê nebû bes me sehkirê berûşkê gelek rêdanê tagirî peyda bibin û mintaqa sukaniyê ya ya mezin bîtin resen bingehek me li berûşkê dana. Her wisa nûke em ê muhawlat kirin li masîkê li devera zirka bingehekê dî bidanîn yê serekî çunku gelek avahiyê bilindê diketînê. Yani li dîf her mintaqeka gelek xelek gelek mal lê hebin em ava avahiyekî lê peyda dikin vîca çi bikirî bîtin yani çi avahiyê me bi xwe bîtin û trombêla bû dabîn dikin polîsa. Kar tînîn û beynine daxilî dewra dikin ku pişên karê xwe encam bidin eger hat û rîdanek peyda bû çi ya siruştî bî çi na siruştî bîtin em beyn dayne wî bingehê de. Wisa ku me gotî li qeza jî me yê tey nûke li Sêmêlê me bingehekê mezinê hey zorê mezin e li Batêlê her wisa me yê hey her wisa li Zaxo me sê me bingehekê hey û sê mefrezî dî jî me yê teyn belavene aîdê Qeza Zaxo ne û her wisa her nahiyekî jî me heye. Hindek nahiyê heyn ev ê îhtîmal e ji dikanî mazê bijîn gelekî dîr gelek çêdibîtin gelek hawwelatî lê a kincî nebin yanî hatin û çûna wa pitir berev dihokê ve bît bên û biçin yanî gelek hawwelatî lê nebin. Me bernameyê de li wara jî bidanîn. Çimkî sal bi sal em zêde dikin. Ji tî nûke bo nimûne par me dana zawîte. Her wisa me li ber em êkî li Bagêra jî vekên belê paşta trombêl bo me nehatîne. Eger trombêl çend trombêl zêdetir ma bên em dê bingehê zêdetir şîne vekin. Zor can e. Belê bîneran li vêrê bawer kin babet gehişt lewa dibêjîn dergehê peywendiya vekiriye bo her kesekê bêtin peywendiyê biketin û her pisyarek hebî sebaret babetî. Mamosta em behsê agir berbûnê bikin ya şinbe me vîdyoyek jî heye sebaret hindê çawa agir em bêjîn dê berbîtin dê hilbîtin. Agir heta agir peyda dibît, agir pêdivî sê corê serekî heta peyda dibît. Ev her sê core îxtîlatê pêk ve dikin, corê çarê peyda dibîtin. Lazim e te oksîcîn hebîtin. Lazim e te tiştek hebît ku em erebî dibêjinê madde em kurdî dibêjinê tişt. Lazim e te hebîtin. Lazim e te germatî hebîtin. Ev her sê tişte dê îxtîlatê pêk ve dikin. Demê îxtîlatê dikin maddê çarê dê peyda bîtin. Maddê çarê ştî çi ye? Bo nimûne de heke tu edesekê bînî berê wê Bi tîşka rojê bi deye cihetekî di sekê dîkeleka zirav dê jê çîtin. Eha maddê çarê ye. Îxtîlata van her sê madda maddê çarê peyda dibît. Yekser di rîdana agirî peyda dibît. Eger te vê di kontrolê ser bikey, êkêj evan tişta bi deye rexekî, maddey tu bi deye rexekî dê vemirî. Oksîcînê tu jê qet ekey dê vemirî te. Herarê tu jê qet ekey ku tu bitezînî dê yê te vemirandin. Ez barê me me vîdyoyeka heye ya her destpêka helbûna agirî ye. Belê ev me gotî ev oksicîn e û ev madê ku we dikin ku agir em bêjîn zêdetir lê bê çawa dihêne qet'ekirin? Bo nimûne agirê berbûye vê vê mêzê yan her cihetekê berbûyê kereste me yê teynûke bitlê pawderê me ye yanî ez daxwazê ji hawlatiya dikim her yekê di mala xwe de bitlekê pawderê hebît û bitlekê sîotê. Eger rîdana agirî peyda bû demê tu bitlê pawderê bi kar tînî ev pawdere dê çi lê ketin Oksîcînê ji agirê qet'e diket. Wextê oksîcîn ji agirê qet'e kir resen di agirê te vemirandin. Û bitlê CO2 eger hat û rîdaneka agirî peyda bû agirê karebê bû tu bitlê CO2 bi kar bînî, bitlê CO2 di çilêke tezînîtin ew jî oksîcînê ji agirê qet'e diket resen dê te vemirandin. Eger agir oksîcîn ne welgirîtin resen agir dê te vemirandin. Belê. Çend xelk fêr bûye mamosta ku va rêka bi kar bînin. Yanî çend welê hatiye ku ev tiştên hîn bêjin Bêne bikarînan ne tiştekî hevdij ku bête gel karînan û agir mezintir lê bêtin. Yanî rastî rastî bi berdewam em xwe ez xwe wek rêveberê xwe xwe lave dikem her rêveberiyekê em daxwaz dikin du fermanbera bo me firêke li demê ev fermanbere têtin hemî kar û erkên rêveberiya beravaniya bajarê Duhokê em nîşa din çiku bo mawê çar roja me xwe lê tên bo mawê heftiyekê me yê tên Bo mawê 15 roj heta bo mawê mangekê me yê ten. Yanî ev fermanbere dê wisa zîre bît eger hat û rîdaneke agirî li rêveberiya wî peyda bû yê berheve biçît kontrolê ser biket û bête vemirandin. Yan jî li demê di mal de dît rîdaneke agirî peyda bû yê berheve biçît kontrolê ser biket. Gelek cara dîsakê rîdaneke agirî jî dê peyda bît hawlatiyê me hez ketin biçît kontrolê ser biket bes nizanî çi biketin. Yanî ez hez dikem her yekî bitlekê agir vemirandinê hebîtin. Eger tu çi jê nezanî jî bitlê agir vemirandinê berê wê tu bideye agirî Ev agire dê çi lê hêt? Oksîjîn dê jê te qet'e kirin. Eger oksîjîn ji agirê hate qet'e kirin resen dê te vemirandin û dê kontrol serê te kirin. Çimkî li demê agir peyda dibîtin heta tu peywendiyê bi me dikey û heta em tên şar'ê me em xwe dizanin gelek bi xebsan e heta tu şar'ê me tê digehiye cihê hadîsê çê dibîtin pênc deqîqe biçin. Pênc deqîqe bo agirî gelek gelek e. Yanî kerestê nûke jî yê di mal de eger tu sehkeyê seqf hemî ew e evê Yê muariz hindê agir berbîte. Heta dîwarî dê sehkeyê dîwarê di me nûke xiriyê dibîne dar, binê tu dibîne dar, bin mehfîre. Yanî dewrûberê agirî, yanî dewrûberê mal xir ew keristen ew ê Agir pê xweş xwarin bo agirî. Yanî ne kuştî bere sehkeyê hema lebxe û agir ma dê berbîte çi geleka bi zehmet e. Yanî demê rîdan agirî peyda bîte şurtekê kare bê peyda dibît yê ser agir xirê vê ra dê ra çêdin. Em dê va peywendiya wergirîn mamosta, em dê vegerine ve babetî. Kak Şivan dem baş. Serçavên kak Şivan fermî. Serçavên min. Belê kak Şivan kerem ke. Belê. Destxweşiyê li cenabê Nevî dikim. Zor spas. Ku şûlê we xwe taze rêk û pêk. Belê. Bes eker dengê kak Şivanî biçek bilind gihîte me. Serkeftinê çenkurasî şûlê we gelekî paqij e, wî ciwan e. Zor zor spas bo te. Alîkariyê bikin jî ku cihê berpirs alîkar bin temîn e xuya be. Belê kak Şivan bes eker tu biçek ji televîzyonê dîr kevî kak Şivan da dengê te dirist gihîte me. Belê. Û me piçek cenabê Neqîbî hebû. Belê kerem ke. Me diya bigê ka aya mûçeyê fermanberê wezareta navxwe heta vê sibehê de berî cejnê tê te beş ke yan jî tişte piştî cejnê bo çend hevala bin em piçere hebû. Belê zor zor spas bo te. Babê Dêrkî, Işnerwîç. Alo, dem baş kekê Bilbil, tu baş î Serçavên inşallah. min zor zor spas bo te, tu yê baş î? Gelek spas bira wellahî ez gelek guhdarîya bo me telkem bes lê mixabin esinîtê min hesil nabî deke mirov şêt xwe merevayî nav xwe bes zêra bike em dît xweş in bi rastî. Zor zor spas bo te tu birayî, ferm û kerem ke Babê Dêrkî. Gelek memnûn ez xêr hatina mêvanê te dikem destxweşiyê li him dikem. Zor spas. Bi rastî min berî çend roj di kenalekê me yê esmanî de dî xelkekî gazin nekirin. Belê. Çi digot? Got me telefona dibêjin îtfayê kir herîqê ku bên agirê pemrê got gote me eke xaniyê tecawiz bin em nayên. Ev e kenaleke esmanî de got. Aya mêvanê me çi dibêjîtin? Tişte yanî ser kenalî got aya rastiyek bo heye an ne? Çunku cenabê wî got, gotî em di xizmeta hewelatî de ne. Aya baş e tecawiz kî ve û xelk li kî ve? Mesela heke sot ma. Bes ez nizanim yanî tiştekî rastî bo heye yan ne kekê Bilbil û ez dest xweşiyê li te dikim. Zor zor spas bo te, zor spas bo peywendiya te. Belê. Kak Şivanî ez nizanim çi girêdane babetê me ve nîne sebaret mûçe û ewa. Bes em dê behsê Babê Dêrkî keyn. Bêjtin berî çendekê gotî rêveberiya agirvemrandinê li ser kanalekê esmanî jî got, çimku ew ê em bêjîn nerwî ji tebîî wî li wê rêya dîtî, em naçîne di hewara xaniyên tecawiz. Tiştekî wisa ye? Demê telefon bo me tê, yekser bes di enwanê welgirîn mala te li kîrê ye, enwanê da bide te me da zî sara me texîr nebît û yekser em çîne wêre. Em siyar nakin ka tecawiz tecawiz me çi eleqet pê venîne ka tu kî tu ji kî tu ji çi mirovî me çi eleqet vê çendê venîne. Û her wisa eger em sehkene bingehê gelî ya girvemrandinê ku mestirîn bingeh e li devera Badînan Xirekê piş piş bingehê gelî li serî hem gije bera minteqe hemî tecawiz in û rîdanê dagiriyê çêdibin bi rojane em ê çîne wêre em ê divemrînî. Her wisa bingehê me yê Berûşkê ku em Sehkeyînê pitirî ya xaniya tecawiz yê li Berûş nêzîkî 5000 xaniya li wêrê rîdanê dagirî peyda dibin em çîne wêrê û zêdebarî ne bes daxilî heta xaricî jî gereca rîdanê çiya polîsê me bi şev û rojê çûyê ma li çiyayê heta çiya em ê divemrînîn ma eger tecawizî ma çiya jî tecawiz e agirê berbîtê belê em ê çîne em ê divemrînîn em nizanim eger kesekî axivneka wisa got bîtin yanî ya ya dîre ji rastiyê bi rastî xelkê me hewlatiyê me yanî gereca rîdan agirî peyda dibîtin wek Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Dihokê pitir hemî rêveberiya, pitir ya ya hatin û çûnê, pitir ya heke dibêjin ya şirtê mesleheta xelkê me de û xelkê me pitir ya xira yanî tavê te rêveberiya me nizanim yanî eger jê çi ye. Yê hey dê biştê zînayet, yê hey dê biştê av xilas. Em dihîne ve ser va babeta me wext yê hey. Kak Umer fermo. Belê êvar baş. Baştir ser serê min fermo. Belê. Belê ez xêr hatina Seyda Neqî dîtke. Zor zor spas bike. Sîrîkê belê meclîs meclîsiya bingeheke agirvemrandinê min Sîrîkî ji bo me vê te vekire. Belê. Min Sêrîkê nîne bingeh. Gelek ya mezin bûyî. Belê tabîî ya mezin bûyî. Nîne bingehê nêzîktirîn bingehê min Sêrîkê ne yê Sêmêlê ye. Belê Sêmêlê her nêzîkî Misîrîke bes bi rastî heger nike agirvemrandina çê bikin agireke berdekê rastî li hin şara ê Misîrîkê xebse ye. Xebseta yekcar zor e heta bigihîte cihê rîdanê dê gelek wext çîtin. Tebîî wisa zor zor spas bo te kak Emer. Cemal, kak Cemal. Êvar baş. Ser çavêd min zor spas fermo bira. Wela spas navê xwe bi navê Emî Hecî Kerîm Badînan spas xebernagagerim arasteyê cenabê Neqîbê Hatî dikim xêr bê bo kenalê Zor hewa. zor spas bo te. Spas memnûn. Min tenê pisyarek ser. Agirvemrandinê heye. Çunku min ya dîtî li bajarê me bajarê Dihokê dema rêdanên agirvemberbûnê çêbûy zor cara dabîne şinîka herîqê dest dikin. Yanî ev tişteke nebû reklaman bikin. Bila bûyî diyar be ev xwe dizanin. Carekê ez xwe li mehela gelî bûm, agir ber bûbû li îmareka gelek mezin, şinîka herîq defa dikir. Were herîqê heta du deqeyê şûn dike û piştî hingî herîqê virî gelek cure av têne. Baş e ew ew wekî sîstemyanê berê vê gavê westa maye an ne? Û dîsan ew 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 amîrên pê têvî yanî va seberê nû ke bijîn belkî çi nebîtin ew alet û ew tişte nebin erê vê gavê jî hêjta ew dîdarê berê mayne yan yan ew tişte nemayne. Zor zor spas. Zor zor spas ji te kak Cemal. Kak Serdar dem baş. Alo. Alo ser serê min fermû. Alo kak Serdar. Selam aleykum. Aleykum selam. Fermû kak Serdar bes da ber wextî kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam fermû bira. Xêrat neqîbî dikeyin. Zor spas bo te. Rastî destxweşiyê we dikin yanî çi boneyê te got yanî dagirvemrandinê. Zor spas fermû. Yanî her rêdaneke çê bît yanî yek car mirov telefonê bi we diket yekser tên feqî yanî teqsîr nakin bes mişkiliya biçek şare xebsane. Her rêdaneke çê bî jî bes yanî yanî hewladiyên me jî werî karên gel ev dagirvemrandinê yanî bi destxweşiyê we dikin çi boneyê te gotin. Belê. Zor spas bo te jî kak Serdar. Zor spas bo te. Kak Xerîb dem baş. Dem baş. Serçavê min kerem ke bira. Memê Fetkey. Zor spas bo te. Ser Agirvemrandinê erê pirsiyara me ji neqîbe ew e. Belê. Ew çi cara daxwaza firoka kiriye çike gelek cihê te yî nagihê destê û negihê tê îlo firoke hebîtin. Ew çi cara daxwaza firoka kiriye ku Firoka bi kar bînin. Belê. Zor zor spas bo te pisyareka cihê xwe de bila zor spas bila peywendî bes bin em da bersivê bideyîn û me jî gelek pisyar hene zor baş e. Mamosta em dê iş em bêjîn kak Omerî dest pê keyîn bêjtin min sêrîkê geleka mezin bûye heta vê gavê bingeh lê ne nêzîktirîn bingeh bingehê Sêmêlê ye. Tebîî ev me hemiya kêşa rêkê ye hey mamosta yanî heta digehîtin û belko rêk ya bo hindê hatiye çêkirin tenê turumpêla em bêjîn yê normal bên û biçin. Heta vê gavê hizir di wê çendê de belku bi diristayî nehatiye kirin, cot seyîd dema tête çêkirin, êkî diyê xedemî li dev bête çêkirin bo yekê zîtirîn wext çi ya hewar hatinê bîtin, çi em bêjîn wekî em bêjîn herîqekê bîtin yan seyareka dî bîtin ya saxlemiyê û heta dîmayê û hemî tiştên dî. Boçî heta vê gavê em di vê kêmasiyê de yîne mamoste? Bi rastî axivina wî gelek cihê xwe de ye. Misêrîkê pêdivî bingehekî ye. Bes me got çend trombêl zêdetir bû me bên em dişên bingehê zêdetir vekin. Çimkî em neçin nike feraxekê tu pêliyet senterê bajêrê Duhokê de yan jî di Sêmêlê de tu biçî bingehekê dî pê vekey. Û her wisa me trombêliyê teleb kirîn û par hejmareka trombêla bû me hat û em întîzarê dikin ku hêşta ev sale jî bû me hat. Bên eger hatin me li ber e înşallah. Çimkû sal bo sale em vedikin ku me gotî Par me li Zawî te vekir û her wisa li Şêla Dêrelokê me vekir û Şêla Dizê berî çend saleke me vekir û li Domîs me vekir. Sal bi sal e em yê vedikin ya eger sitron bil bi me hatin me li ber Elwêrê jî vekin. Ya dî jî bi nisbet ku wesayîdekê xas hebîtin rastî ve tiştekî gelekî can e eger kar de hebît û cih hebîtin şari'ek hebîtin çimkî ne bes bû me eger hat û rîdaneke hatin û çûnê çêbû eger hat û kesek nisax bû sare îsafê tê re çêbû. Agir li vemrandinek çêbû, her haletekî tari çêbû tu dişî tê rayê û çî. Bes eger em sehkenîn û keb senterê bajêrê Duhokê şar'êt me ku şar nînin gelek bi xebsan e bo sarêt yasayî bi xebsan e. Yanî eger tu biçî şar'ekê dî geleka bi zehmet e. Tenê me ma li ser hindê ku li demê rîdan peyda dibîtin şofirê me yê harîkar bî digel me xwe bide te layekî ku trombêla me bi zîtirîn dem biçî. Ji gelek cara rîdana peyda bî heta hindek şofêra Sîbaqa li gel me kirî, harîkariya me nekiriye, bes hindek jî kê tên harîkar in û xwe dene rexekê. Çimkî li demê rîdana girî peyda dibît, ev şofêrê mecalî dide te min, çimkî ew dizanît îhtîmala girê ber bûye mala wî yan xizmekî yan mirovekî yan jî kurê bajêrê wî ye. Yanî hat û çine her dê niyasîtin. Her dê xizmekî yan dê mirovekî wî din. Yanî harîkarî geleka baş e. Eger harîkariya me bikin, çend deqîqekî em dîtir bigihîne cihê rîdanê, em dişîn zîtir vemrî. Çimkî deqîqek bo agirî gelek gelek e. Belê mamosta ev em bêjîn ya rêka trombêlê bû. Lê ji bilî wê çendê nerîtekê dijî yê li dev me peyda bûy nimûne ev rûke rûdaneke agir vemran agirî çêbû belku gelek xelkê jî dît dev panzîxana binavî. Me dît gelek xelkî trombêlê di xwe rawestandin û çûn bi vîdyo dikirin em bêjîn ev e nabîte rênexweşgerek bo wê çendê ku em bêjîn polîs yan karmendê agir vemirandinê duristayî neşêtin karê xwe bike çinku mirov keftine ber dest û pêya evî nevêtin mobayla wî xerbitî tiyê teswîr diketin û bo wî tiştekê baş dibînd ev e heta vê gavê bo çî xelkê me ye hosta mamosta. Bele sebaret axivina te yanî ev tu dibêjî ev rûke hindek ez trombêlê xwe şarî da rastand bûn û me nêzîkî sê bingeha pişikdarî tê da kiribûn. Yanî demê sê bingeh çin hema her bingehekî du seware biçin ev şeş seware ev şeş trombêl. Şeş trombêle wextê demê çîtewêrê divêt xwe nêzîkî yê agirî biketin. Yanî eger trombêla hawwelatî li nêzîkî agirî bîtin û hawwelatî li wêrê bîtin sawir ke demê tu çî tu şînka nezanî ew hawwelatiyek kîşke tu mînî li pişt seware hawwelatî ev ê gavkê di zerar û rîdanê mesir lê êtin. Yanî li vî demî, demî rî dana wisa çêbît, peyda bû yekser peywendiyê bi 06 215 bike û here ji wêrê. Yanî ez hez dikim hawwelatî nemîne li wêrê da polîsê me bi diristayî. Çend dimîne li wêrê mamosta? Bi rastî min ke her rîdaneka peyda bît, nizanim hawwelatiyê me gelek hez diketin mobayla xwe bînte derê û sewr diketin. Yanî ez nizanim ka çi tê de, gelek gelek hez dike sewr dike. Çimkî li berî çendeke li demê li Zaxo jî Hadîseka mezin çêbû çend hawwelatî hatine sotin. Yanî eger te dît ba xelkekî mobayl xwe tînan derê sawir dikirin. Heta hindeka bi çav ya sawir kirî hawwelatî yê tête derê û agirê pê ve. Demê tu dibînî agirê pê ve here qemselê xwe ji ber xwe bike, betaniyek hebîtin, bibe bi ser dabe eger tu vî tiştî neşê, Şinî belî ve dîtiye teswîr ke. Bele xîzek li wêrê bîtin, bêjê, bêjê di nav de xwe bizivirîne, yanî dehrecê di nav de bike da bête vemirandin. Yanî lazim e tu harîkarî wê bikî. Hinê ne tu rabî biçî sawir bikey. Yanî heger li vî haletî çîna tu sawir key, tu harîkarî bikey dibû te gelek xêreka meztir bî. Çimkî demê tu kesekî qurtal bikey xêra wê ku het wisa heta Qurana pîroz jî de hatiye ku xêra wê muqabil hindê her wekî te alem xir xilas kirî. Vêca ez yanî gelek daxwaziyê ji hewlatiyê xwe dikim eger tu neşî jî harîkarî bike xwe bi delayekî da polîsê me bêtin bila xebsa peyda nebîtin da bi diristayî em şên karê xwe encam bidin. Belê kak Cemal dibêjtin berî çendekê min dîtiye ku Trombêla agirvemirandinê dema derkeft tata em bêjîn defedan û paldan. Ev tişte çend em bêjîn rast e û ev tişte mayne yan em bêjîn ev trombêlê tostaş karkeftî mayne li dev hewe. Nûke bingehê me yê gelê em behsî bingehê gelê ke şeş trombêlê tene. Yanî heke yek şûl neke dê yeka dî şûl ketin. Ew şûl neke tê yeka dî. Yanî şeş trombêla maqûl nîne ku çi dirist nebin. Bes eva ew dibêjîtin ew wextê wacibî de nebîye. Çunkî aliyatê hey bi rex bingehê me yê gelî ve. Trombêlê me yê hemî yanî em şên bijîn me te egê xwe etalet bi Zaxo bikeftê, li Amêdiyê bikeftê tê tê te bingehê gelî li wêrê çareseriya wê dikin. Yanî eger îhtîmala wî ya dîtî ev trombêl ev ewa atil çi dibîtin polîsê me tê de bîne çareser bikin. Ne ewa eva çûye agirî vemrî. Çunku şeş trombêla maqûl nîne trombêla atil bîtin. Û bi rojane jî polîsê me her gav spêdehiya me me yê teyn mesûlê sayiqa dê çî sehkete seyarê Ka av tê de heye, ka edewat tê de hene, eger av û edewat tê de nebin, dê muhaseba wê te kirin. Û ez bawer nakim jî ev e çend sal e, ev e ji 2005 were ku el li vê rêveberiyê kar dike, yanî hîç halet wisa bi me çênebûye ku trombêla me çûye cihetekî av tê de nebîtin. Gelek cara yanî xelkekî ev gazin deway kirî. Belê, yanî tiştê hey dibîje trombêl rast e hat bes av tê de nebû, yanî wekû tirane jî lê hatiye mamoste. Wekî tirane jî bo nimûne yanî li hindek ciheta, min ev ê bibînim ka li kî cihet hatîne sotin, trombêla me çûye wêrê, Ava lê kirî û ya hatî çûy careka trombêleka diya çûy ava lê kirî. Eger agir gelekê mezin bît trombêlekê nayê te vemirandin. Bo nimûne da ez bêjim 10,000 litre di avê tê. 10,000 litre di avê meya hey tu heke tu bi sondê biçî bi kar bînî têra 18 deqîqa heye. Bes eger tu biçiye ser banê wê ku em bijînê bi doşek tu bi doşkê bi kar bînî her deqîqekê 3000 litre di avê dijidin. Yanî hesab bike çend têra sê deqîqa diketin. Yanî gelek ji hewlatî me li wê rê dê mobayla xwe înte derê dê sawir ket hêşta sawir nekê dibîjit av xilas. Ê av xilas evî 10,000 litre avê havêtinê, çi ku agirê mezin e, ew dê bi dûşkê havêtê, ew dê çî trombêlekayî dê te cihê wê dê bi vî karî rabîtin. Yanî ewî hizirê naketin, yanî yaşî ve hema boriya ê xistiye seddê û sedda pê ve heta spê de hema av preşnî di xilas nabîtin. Ma trombêl av xilas bîtin, carek wî trombêleka dî her ya li gel dê dagirê. Belê mamosta kak Xerîb her çendeyek ji pisyarên me bû heta vê gavê em bêjîn cihên ku destê hewe negihîtê yan gelek di asê bin ku Heta mirovgehî tê jî belku mişkîla agirvemirandinê mezintir lê bêtin. Firokek hatiye bo wê çendê ku em bêjîn evê qeyranê jî xilas ketin. Bi rastî ev waxtina gelek cihê xwe de ye ku ev ji sala 2007 were xwe li parêzgeha Duhokê min ev telebî ye kiriye û ez êkî ji wan kesa bîme min gelek ku dibêjin teşcî bo hindê kiriye ku firoke bo me bên. Her wisa heta xwe min navê xwe jî nivîsiye ku çim bime sayiqê firokevan e û heta çûme Hevlêr û miqawile jî li gel min hate kirin ku ew bû ku talaş me bête kirin ez êk şom bême welgirtin bime sayiqê firokê eger hat û rîdaneke agirî çêbû ku bi zîtirîn wext de tu bê. Çiya li wî cihetî bişê kontrolê ser bike. Her wisa me bi xwe şexsiyen me ku hebû li gel cenabê wezîrê navxwe ku bi çendîn rêveber hatbûn û çendîn efser hatbûn yê di berevaniya bajêrî li Silêmaniyê hatbûn û li Germiyan hatbûn û li Hevlêrê û li Dihokê ku min teleb jê kiriye, ez şexsiyen min teleb jê kir ku firoke bo me bêne dabînkirin. Çimkî gelek cara heta axivtina min gotê gelek cara Di sehkeyê li cihetek dê tesutin yê li hidûdî li ew wexte bi wextê demê top dihatine barandin reqê hidûdî wextê agir di ber bîtê îhtîmala tu biçe wêr elxamek nav de hebît bombek nav de hebît ya bi zehmet e tu biçe Xerabtir lê bît. Bele e bes eger te firoke hebîtin ev firoke dî çite hinda fêrê maddeke hey powder dê lêke dê te vemrandin ya na heta avê jî bi kar bînîtin dê te vemrandin heta camêrî we'd da gotî min bo Mirorê teleb kirî bes piştî mirorê sira berevaniya bajêr ye heta nuke hişta firoke bo çi rêveberê nehatîne dabînkirin çimkî sira rêveberiya berevaniya bajêr ye ku li Kurdistanê bo bêne dabînkirin çimkî firoka me tête dabînkirin jî ne firokeka biçîk ew ya adî ye çimkî lazim e tu şê çend weznê avê pelgirî yan çend weznê powderê tu pelgirî heta tu biçî pişê çi el hindav cihetê hadîsê an jî el cihê agir pê ve vemirî ne ku dibîjîn hema firokeka ştiya Xwe rêveberî hat nûçûnê hema êka adî ye ne firoket vêt ya mezin bîtin, vêt geleka avê welbigirîtin, vêt qabiliyeta hindê hebîtin cihetê hinda av agirî bi rast têtin yanî hindek muwasafatê taybet tê. Mercên taybet belê. Mamosta tu rêveberî em bêjîn vekirina xola jî heker em behsê xola bikeyn çawa xol dihêne vekirin bo çi dihêne vekirin? Salane li destpêkê demê qutabxane têne vekirin me bernameyê hey li gel terbiya Duhokê ku nînerekê ji wan têtin li gel me amade dibîtin. Hemî rêveberiyên Duhokê em çînê wanekê bû dibêjîn eger hat û rîdana agirî peyda bû di mal de ku tu di çawa şê serederiyê li gel key, tu di çawa şê kontrolê li ser bikey. Her wisa me li rêveberiya xwe jî resmî hindek rêveberiyê tên telebê ji me dikin em çîn xola bo ve dikin. Hindeka jî em dê her rêveberiyekê Daxwaza du fermanbera keyn. Demê fermanbere tê de def me bû mayî heftiyekê me hey, 15 roja me heyt hey. Dê pişikdarî xulê bît û şahidekê em deynê ku ev ê berhev e eger hat û rîdaneke agirî peyda bû, tişêtim çît bi karê agir vemrandinê re bî. Heta xwe polîsên me biçine cihetekî, dê sehketê kesekê harî diketin, ev ew kes ev ê me şahide dayê, yê berhev e, yê hatî emeliyen û nazariyen pişikdarî di xulê de bûy û di xulê de yê derketî û şahide ji layê me yê welgirtî. Ku şahadê ez tehmîş dikem binê û rêveberê me yê berevaniya bajarê Duhokê tehmîş diket û her wisa cenabê parêzgerê Duhokê tehmîş diket. Her wisa salane em çendîn xula vedikin û her wisa sal bo salê pitir xelkê me berî kêm me'nî me hîviş xelkê din heta dihatine xula nûke ew ê teleb dikin. Gelek rêveberiyê tên heta nûke jî navê toyê li def me heyn yanî me yê dikirîne sira teleba ji me kirî ku em çîn xolê bo we vekin çi rêveberiya we bî çi ew bêne def me. Eger hat û rîdaneke agirî peyda bû, dişêt kontrolê li ser biket. Ne bi tenê rîdana agirî, gelek ca bîbelerzê peyda bîtin. Lazim e te fikre hebîtin. Çimkî demê bîbelerz peyda bî, lazim e te fikre hebîtin. Tu biçe cihetekî asê de xwe li wêrê veşîrî. Yan hinde biçîk li defter tu bey eger joreka biçîk hebî bike joreka biçîk ve. Çimkî naçibî demê bîbelerz peyda bîtin, ber bêne xwe tiştek bête xwe tu bizavê bike ji xwe jorê bi derkevî. Eger tu bi derkevî yan tu ji malê bi derkevî, Pirtê di berayê tê nexwar wayê rê dikare bê diqetê dê te kevin. Her wisa eger tu li sebanî bî naçî piştî rengekî tu bêye xwarê. Çimku li sebanî dê pitir yê bi selamettir bî. Her çende çê bî bi sebanî pitir dêye hijantin ber dê bi selamettir bî. Eger tu trombêlê dabî pêş rengekî naçî bî tu bêye xwar eger trombêl nav avahiya dabî. Çimku pirtê di bera hetîmale dê ji avahiya êne xwar wayê rê dikare bi dê qetîn dên. Bes eger hat û tu ji ji nav avahiya da nebî tu trombêlê dabî lazim e tu bêye xwar û biçiye cihetekê veder. Çendîn rênma me yê tên belê rênmayê me demê em xulê vedikin bo may 10 rojan 15 roj tu dişê bî jî bes vê re reka bernameyê de em neşên hemî rênma bêne. Belê. Me vîdeoyek heye em dê sehkeyne vîdeoyê û em dê biçek ser wê vîdeoyê axivî. Belê hazir e. Belê mamoste. Ev e vîdeo em bêjîn jinik ku di nava malê de bîtin. Ev e belku rojane em hemî tûşî vê mişkîlê dibîn. Heger me behsê vê vîdeoyê bikey û çawa dê agir ber bîtê û dê çawa hête çareserkirin. Ev e rêka avê bû. Dest pê kî. Ev e gem sehkeynê yanî di mal de naçe bît jinik îhmalê biketin. Belê. Gelek Yekem ew têlefon bû ew. Belê. Ev telefon bû. Eger xwe bi telefonê ve mijîl ket, sehkê rîdan agirî peyda bû ber bû agirê zeytê. Eger tu avê lê bikey dê sebeb bîte. Ev e naçe tu avê lê bikey. Heger dubare ke ev e dest pê kî vîdeo bîtin. Çimkî av û zeyt vêk nakin. Demê tu lê dikey ev ava. H2O ye dibîte xwarin bo agirî, di rêdana agirî mesr lê din. Lazim e tu qepaxkekê yan jî tu tiştekî bi ser de de heta patakekî yan jî tu îsfencekî bînî tarkê û bi ser de de dê te vemradin yan jî heta tiştê ji xirab sanayî te. Te birinc hebî, savar hebît, ar hebît, gurke, silakê gurke di nav de eve kontrol ser hate kirin, hate vemrandin. Belê. Xelkê me hemî fêr bûye eve meselen tarîqa rêka avê pêda biketin, avê xusa bikete ser. Tu nabînî mamosta eve bo wê çendê vedigerîte ve ku hêşta belku bila em vê gazindê şewe bikeyn tu yê hazirî. Rêveberiya hewe bernameyekê wesa li kenalê ragihandinê em bêjîn bi giştî çi rojnamek bîtin yan em bêjîn radyonek bîtin yan em bêjîn şaşeyeka satelaytekê bîtin. Bernameyek bo çî hewe nîne ku tewîya xelkî bête kirin. Çinku belku salê ez xelekeyekê digel cenabê hewe dirust dikem. Televizyoneka dî xelekeyekê yanî salê em bêjîn belku 5-6 cara bibîye mêvan li kanala ragihandinê. Bo çî hewe tiştekê wisa nîne ku xelk bête rewşenbîr kirin. Rastî karekî wisa haba de gelek tiştekî pîroz bû. Çinku li demê ez çim wana vedikem kesekî tîn me li def me hindek fermanber e bo nimûne dê 40 fermanber a bînim. Bo mayî 15 roja yan 10 roja yan heftiyekê tu wana bo dibêjî eger mirov evan wana her her heftiyê saetekê tu li ser televizyonekê bijî li ser kenalekê bijî îhtîmala salek dê bêçît. Bes xelkekê me dê bi xwe pitir îstîfadeyê jê bînitin. Dê pitir bi xwe melûmata jê wergirîtin. İnşallah di ayinde de eger me pê çêbît û berhev bîn em dê vê pengavê jî havêjin. Belê mamosta her yaşime me vîdeoyeka dî jî heye ew jî ku ser trompêle ev jî her bû pitir tewîyekirin û hişyarkirina xelkekî ye heker ew jî hebîtin. Mamosta rîdana trompêlê û agir tê berbûn an nimûne haletekê wekî vî haletî li pêş çavêt me ye. Çi biket baş e? Resen biçît xwe li erdekê bidet baştir e yan em bêjîtin dest pavêjte avê baştir e bitlê herîqê çend terkîz li ser tê kirin ji laya heve ku hîn bêjine rêveberiya hat nûçûnê ku tiştekê wisa hebîtin. Ez bêjim rêveberiya hat nûçûnê li nûkel demê mefrezedanî tê kê şû eger bitla agir vemirandinê tê da nebît muhasibat tê te kirin. Çi bît gelek kes aciz bin jî ji hindê belê li demê muhasibate tê te kirin bizane îstîfadekê te yê tê de ye. Demê agir ber bo trombêlê tu yê bi rê ve çî naçibî hîç rengekî di nîva şarê reîsî de bi rastî. Çimku eger xet serê bîtin te trombêl dê hindê xwe li te de yekser tabiqîne rexekî û yekser lazim e tu çi bikey bonidê wê vekey. Bonidî demê tu vedikey eger te zanî agir gelekî bûşe tu neşe dest xwe bideye ber lazim e patakekî yan destgurkekê yan jî heta darekî tiştekî bînî bideye ber pişê bilind key bonidî. Li demê tu bonidî bilind key bitlê agir vemirandinê dînî belê berê bitlê agir vemirandinê tu dê deye jêderê agirî resen dê te vemiradin. Çimku çîlbît kesek bêjtin bitlê agir vemirandinê îk kîloyê biçîk e ne ev kesê bitlê îk kîlo çêkirî kiriye trombêlê de ewî gelek dîrasat li ser hindê kirî ku ev bitlê îk kîlo dişê di vê trombêlê vemirîn te. Zor can. Yanî heger nûke bitlekê 6 kîlo tu bo min bînî û tu du bermîla bînî tijî gaz bikey dibû te xirekê pê vemirîne. Yanî 6 kîlo kîrê û du bermîlê gaz di xirekê te vemirandin. Yanî bo nimûne nûke trombêl demê agir ber bît bitlekê îk kîlo bît resen kontrol serê te kirin. Gelek car jî rîda nagiriya peyda bû hawlatiyê me yê çû bi xeletiya bikarîne. Bitlê agir vemirandin dê veket ji dîr ve. Naçê tu ji dîr ve veke. Çimku eger te ji dîr ve vekir ev powder balave bû. Wextê balavê tu çet nav da ev powdere di oksîjenê ji te jî qet'e ke. Çimku oksîjen ji agirî qet'e diket vemirîn di oksîjen ji te jî qet'e bî. Eger oksîjen ji te jî qet'e bû ev resen dê çi lê îhtîmale tu gêj bî. Çimku ev madde wekî lisqê wekî sikutînê ye. Çît mîn te bi jêderê agirî ve. Demê tu çet nav da dimîn te hefka te jî ve di wextê tu bêne xwe te dimîn te bi difina te jî ve wekî lisqê dimîn te pê ve. Yani dibî te egerê hindê çi bî tu gêj bibî. Lazim e tu biçî xwe nêzîkî agirî bikey bo mayî du mitra yan mitr û nîveka berê vî bitlê agir vemirandinê bi deyê û eger te dît powder gehişte te pişt pîç pîça dê pişt û pişt wê. Bi resen kontrol ser ê te kirin û dê te vemirandin. Eger hati bitlê agir vemirandinê trombêla te da nebû, tu li cihetekê rast key, xîz te hebî marbêlek dî hebî xîzî lê bike, axê lê bike, teqnê lê bike, resen dê te vemirandin, dê kontrol ser ê te kirin. Egerên belavbûna agirî bi zî eger bû çi vedigerî te ve, çi nomînît yan çi zêde bît ku heta agir zî dê bînî ber bo trombêlekê her wê gavê hemî erd girt yan xaniyekê her wê gavê hemî erd vegirt. Agir li demê ber bîte trombêlekê eger zistan bîtin, pila germatiyê geleka kêm e, agir zî vê re naçîtin. Çimku sare ya ya tazî ya nav da tazî vê re naçît. Belê eg bi demê havînê ber bîtê her nefsa trombêlê agir ber bîtê, yanî eger trombêl zistanê bi 10 deqe heta xir bête sotin, havînê 5 deqe dê xirê te sotin. Çimku ev kereste gelek tê te germ bîtin, pila germatiyê gelek nav da çît û kuşinê tu jî hemî ev maddê zeytê û gaz waylê hatiye çêkirin resen dê agir vê re çît. Û dê dê di gelek ziyê te sotin. Yanî havînê gelek pitir tê te sotin ji zistanê. Her wisa egerekî diyê belavbûnê eger hat bû nimûne nûke bermîlekî gazê tu bînî yan penzînê tu bîniye vêrê rîdana agirî peyda bît eger tu bê bitlê powderê lê bikey dê te vemradin. Her wisa CO2 jî tu lê bikey dê te vemradin. Her wisa eger tu bê avê bi tenê lê bikey demê tu avê lê lê bikey av ya giran e di ber cuzeyatê Vê gazê dan panzîn da dî çite xwarê. Wextê çite xwarê pîç pîçe gaz waîl yan ev madeyê sifke dê ser ve ser kevîtin. Ev ava dê çite di binî da. Pîç pîçe dê bilind bît û agirê pê ve dê belave bît. Ev dibîte eger hindik agir belave bît. Li vî demî lazim e tu çi bikey? Me got bitlê powderê bikarîn yan CO2 yan jî fom zayîdan av. Fom çi tişt e? Ma madeyeke hê trombêla de litreka fomê dike nav 6 litrê di avê de. Demê tu bikar tînî av diçîte binê wê, di binê wê tazînîtin. Ev fûme madeyeke rexewî ye wekî kefê lê têtin, dê bi ser vê agirî girîtin. Wena ket agir oksîjînê wel bigirît. Ev e panzîn gaz weyle mad nîvekê de. Çi lê hat re'sen bi ser ve madê wê hate ezilkirin bû kef. Wena kir ev agir oksîjîn wel bigirît hate vemrandin, binê wê jî hate tazandin. Ev e resen hate vemrandin. Zor can. Mamosta me em bêjîn bersiva çend pisyara de amaje da wa avahiyên ku vê gavê têne çêkirin û yên bilind û yên dî. Sebaret danana avahiyekê çi em bêjîn cihên akincî bûnê bin yan otêl û motêl û xwaringeh û heta dîmayê û rêveberî bin. Hîn li destpêkê hewe rolek di gel wa heye ku danana vî avahî vêtin bi vî mercî bîtin. Her avahiyekê tête avakirin demê çît muamelê xwe bi rê ve bet û li belediyê û cihetê evê peywendîdar lazim e bête def me eger avahî ji du qata pitir bîtin. Ne yek qat bî ji du qata pitir bît yan jî li ser şari'êt reîsî bîtin. Lazim e bête def me, me rênmayêt xwe yê taybet hene, lazim e di tê de bitlê agir vemradê bijînê divê te hebîtin, lazim e te tabka otomatîkî hebît, lazim e te ceres hebîtin, çimkî zor cara di sehkeyê rîdaneka agir ya peyda bî di jorekê ve hawlatî yê nivistiye. Wextê agir peyda dibîtin ev dîkêle re'sen mîn te bi seqfê, wextê mîn te bi seqfê pîç pîçe tête xwar heta digihete te. Wextê tu yê dirêjkirî bî zîka nagihete te. Tu dê hîngê pê hesî heta agir digihete leşê te yan wextê tu rabîye ve tu yê di nav dîkêlê de. Wextê tu nav dîkê de tu neşê kurê xwe xilas key, biçîkê xilas key, êkê di lankê de xilas key, xwe xilas key. Li vî haletî resen tu dê gêj bî, tu dê kevî. Lazim e ceres te pê ve hewît. Eger ceres te bi mal ve hewî ceres dê lê det. Wextê lê det ceres me hey bes deng dê te hişyar ketin. Bes ya hey deng e û ceres jî me hey demê dîkê li geh tê. Resen dê ceres lê det gel ceresê avê dihavêjîtin. Wextê avê dihavêjîtin resen di şolê xwe ke dê te vemra. Di li demê avê dihavêjîtin yekser Li xwarê ya girêdaye bi deblê karebe, deblê karebê dê te xwar. Çinku karebo agir vêk nakin, deblê karebê dê te xwarê dê ev ava dê bişolê xwe ke tu dê te vemrandin. Li vî haletî li demê tu diçiye di jûrekê jî yan tu di jûr vebî, naçibî tu rabiye veşpêr ve. Lazim e tu yê çeman dibî, demê tu yê çeman dibî di rûyeka wazih bînî. Yanî di sehkeyê berpêt xwe dibînî, dibînî kesekê nisax e, kesekê gêj bû, yê birîndar e. Li vî haletî te dît kesek pê di vî harîkarî ye yan yê gêj bû, naçibî tema resen tu bigirî bixişînî. Nihalîkek hebîtin dê dirêjke ser nihalîkê û dê nihalîkê xişînî. Çi ku bi hindê dayê bi selamet bî, çi bî pir têt şîşa, pir têt asinî, pir têt bere diketîne erdî. Eger te pişt û pişt xişna te ve pişta wî ser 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 hat ser lixî xirabtir lê lazim ew dêne ser nihalîkekê yan ser betaniyekê yan heta jûrek bît pirtekî depo li wêrê hebin yê stî bî daniye ser û bixişînî. Yan jî û tu di jûrekê ve bûy te dît ber bû dergehî tu neşib derkevî li vî haletî agirê bi dergehî ve dê çi key li vî haletî lazim e tu çi bikey betanî jûr ve hebin dev jûr ve hebin paviye ser agir wextê tu haviye ser wekî cisrekî bi xwe çêkey û tu ser re derbas bûyî eger biçîkek zoroyek jûr ve bî ser re vî biçîkî derbas bike. Zor can. Mamosta di wextekê de me dît îşlaya rêveberiya hewe ve dema dem bû demî seredana van cihên wisa dikir ku yên vê gavê me navên wan a gotî Bo yekê em bêjîn pitir piştrastbûnek çêbû digel ewa aletê ku agir pê divemiran çi ev bitla bin û heta dîmayê. Boçî vê gavê ev seredane yên hewe kêm bûyne û kêm em bêjîn seredana van ciha tête kirin. Nûke bi sebara seredana her seredan me berdewam in. Her şeş heyva carekê pişkînî li ser hemî rêveberiya tête kirin. Ser eger otêl bin û motêl bin û Findeq bin û ev cihetê yê serekî û yê mezin ku em dizanin rîdan agirî peyda bît xelkek di jiyana ya bi metirsî bîtin seredanê di berdewam yê teyn. Eger hat û hindek cihet ma binet nav re yan jî karmendên me pê nehesiyabin yan neçibin ew tişên bi rêka kîtabekê agehdariya rêveberiya me bikin yekser nakêşte ma wê hefteyekê du hefteya dê seredana wayê te kirin û dê fehk pişkinîna bitlê tu wayê te kirin eger pêdivî dagirtinê bî dê dagirî tu eger pêdivî bît hindekê dî bînîtin dibêjte hindekê dî bîne eger nûke jî bi seredanên me berdewam li ser hemî rêveberî. Belê mamosta hewe tîmên gerok hene ku em bêjîn çi nav bajêrê bîtin çi dervey bajêrê bît cihên em bêjîn çandina. Dexl û ceh û tiştê wesa hewe tîmên gerok hene bi giştî ku rojane eva tişta bînîn sudfe tiştek çêbû belku kes li wêrê nîne belê heke tîmeka gerok hebîtin belku zîtirîn wext bigehîte van çiha tîmên wesa hewe danayne. Mikel demê buhar xilas bît bîte hewa dirînê em trombêlê xwe belave dikin û polîsên me jî belave dibin li wa ciheta evê gelek dexl lê hey gelek ceh lê hey. Yanî bo nimûne ev e devera Sêmêlê ye, deşta Sêmêlê, Çinê, Feydiyê, Çinê ev gelek cihetê tê me nevê dibin heta 13 14 mefrezan belave dikin û çendîn rîdan peyda dibin ne ku peyda nabin. Bo nimûne li devera Feydiyê û Sêmêlê wa dewrûbera nêzîkî 10 rîdana peyda bûn di maweyî teqrîben 15 rojan de 229 donem hatine sotin, 170 milyon dînarê birêmerî zerar vêkevt. Belê eger polîsên me li wê rê neban da da gelek û gelek pitir lê êtin. Yekser Çûne cihê rîdanê û şiyan kontrolê li ser bikin. Bes di vê rê ez agehdariya hawelatiyan dikin ev ê xudan dexil yan xudan ceh li demê rîdan peyda dibîtin berî rîdan peyda bît bi xwe sehkê mefrezên me balave ne li wê rê here jimara mefrezên me bi xwe bîne yan jî jimarêt me 06215 lê bide em dê mefreza ferge çi gele ca rîdana peyda bî jimarêt me nîne çin jimarêt me digeriyin li vî demî berî berî tu peywendiyê demê peywendiyê me dikey berî trombêla me digeh te wêrê Eger li wêrê şeferek li wêrê hebî devê şeferê dor rêka agirî bigire. Bila bi kolî tin di agir derbas nebîtin. Yan jî terektirek li wêrê hebî du sê xeteka lê bi debkêle da belave nebîtin. Yan jî tankerek li wêrê hebî tu avê tu şî bi kar bînî heta trombêla me agir vemirandinê têtin da we zerar mexsir lê neyê. Belê. Mamosta eger em berawirdiyekê bikin gel sala borî em bêjîn werzê durîna dexl û ceha jî bi dîmahêk hat. Ev sale çawa bû, çawa agir Pitir hebûn, kêmtir hebûn û eger çi bûn heker ev rêje em bêjîn ferqiyek kev bîdê. Eger li menteqa Wekirê ev sale pitir hebûn, gelek mestir lê hatin. Bes li devera dî ku li Dihokê û dewrûberê tê gelek gelek ev sale kêmtir bûn ji par. Çi zerarê mezin nebûn. Bes devera Akirê ev sale zerareka mezin vêket. Ew jî ji egerê hindê çî hindek bi îhmalê di sehkeyê keseke trombêla xwe diha jî di cigara xwe di pencerê de havêjîtin. Wextê pencerê de dihavêjîtin diçîte di nav dexilê de çimku dexil heta beşarê hindek çînin. Yanî li vê re gazindeka min ji cotkaran jî ew heta beşarê tu neçînî pêlî li wê rê û hêlana te jî nehêle pîj bîtin. Wext demê dibîte pîj rexê şarî kêle yan jî bi devê şeferê bidê paqij ke eger hat wekî cigara xwe havêtin da li vê re çilê bêtin da bête vemirandin an jî da da negihete dexlê te. Her wisa gelek care jî agir bi xwe peyda dibîtin. Bi wasitayê pirtê şîşa îhtîmalê di nav erdê de heye pila germatiyê eger bilind bû bi wasitayê hindê ku wekî edeseke çêdibît ev tîşka rojê dê dê lê de li demê lê didetin pila germatiyê geleka bilind e û pîş û pelex jî muerezê hindê agir ber wî tê rîdana agirî peyda dibîtin. Gelek car jî piyariyên zaroka peyda dibîtin. Gelek care jî peqpeqûşka peyda dibî. Gelek car di sekeyê zarok di hindek Paraşûtê tenê dînin agirî berdenê û dê bilind ken. Ji hindê jî gelek carî dan agirî peyda bê dîçte nav dexlekî de dê agir berbîtê. Yan jî dîçte serbanê trombêlayekî dê agir berbîtê. Yan jî dîçte serbanêyekî ku tankên me yê di gazê di hemiyan û ke em sehkenê li serbanayê dîçte berbîtê kevte serbanê tankayî ev e rîdana agirî peyda bû û rîdana agirî dê mezin jî bî li vî demê. Yanî ez daxwazê ji hawlatiyan dikem Evê diyar dê, eva peqpeqûşka, eva elab narî ye. Eger tu peqê nehre cihekê veder û hizira hindê jî bike pîş û peleq li wêrê nebîtin, dexl û dan li wêrê nebîtin. Çi jî derêt hindê li wêrê nebin, ştî trombêla û ştî gaz û penzîn û penzînxane. Ku arîşek jê bîtin. Ku arîşe peyda bîtin. Belê mamosta. Me belek gelek behsê wan amîra kir ewên agirî pê vedmirînin. Lê heker em ebrûke sehkînê belku cûr hene em jî bêjîn hema wisa bêjîn qinînên agir vemirandinê. Gelek cûr hene. Kîşk ew in yên ku baş ku xelk bişêtin pê agirî vemirîn diya şin ve me wêne jî hey em şên sehkeyne wêneyê jî û em behsê vî cûrê qinîna bikeyîn ev ên agir pê tête vemirandin. Qinîna me qinînê fûmê hey eve me gotî bû gazê û gaz wecî te bikarînan bes eve yê kêm e li parêzgeha Dûkê zor zor yê kêm e. Yê xira zêdetir nûke ku yê mişe hebîtin bitlê powderê yê mişe û bitlê CO2 yê mişe. Bitlê powderê bo hemî kerista tête bikarînan. Eger agir ber bû jûrekê ber bû dibêjîn mêzin, depin, kursîkin, nahlîkin, nivînkin tu şê bitlê powderê bikarbînî dê te vemirandin. Her wisa eger ber bû karebî tu bitlê CO2 bikarbînî dê te vemirandin. Her wisa bû karebî tu şê bitlê powderê. derê jî bi kar bînî dê te vemirandin. Bes bitlê pav derê ecîza gelek pîşt ketin bo nimûne dibêjin ber bo jûrekê xir kompîûter in yan jî xir kamîra ne yan xir televîzyon in demê tu bitlê pav derê bi kar tînî ew bitlê pav derê wekî lisqê wekî sikûtinê dimîn te bi vî madeyê ve tu neşî jî jê veke yanî îlla bi şûyê demê tu ecîzê kare bî şûy dê te pîşkirin. Ber hindê bitlê CO2 yê paqij e. Demê tu bi kar tînî, şitî hindê demê tu derî mucemîdê vetî helmeka tazîf mirovî dikevîn. Madê wê hayê wisa tazînî tin, divemirînî tin, resen kontrolê li serê te kirin û edawatê te jî dê yê paqij bî. Vîca ez agehdariya hawelatiyan dikem û daxwazê jê dikem her yekî bitlekê powderê û bitlekê CO2 jî bila hebîtin. Eger ne, eleleqe bila bitlekê powderê di mal de hebît. Demê rîdana agirî peyda bû, da bi çît vî bitlê powderê bi kar bînî, bemirînî tin. Eger hat ber bû kare bêjî bitlê sî û tu hebî da bikarînît. Eger bitil çi bitil mal nebin yek ser deblê kare bê bîn te xwarê. Bes av hîç rengekî naş bi avê bikarîn. Çu gelek cara avê demê tu bikar tînî di sekeyê malekê du du xetê tîna. Gelek carî dana giriya peyda wê hawlatiyê me yê çûy deblê îne xwarê yanî polîsê me yê çûy deblê îne xwarê. Ava bikarîne di sekeyê xetekê kare bê di ziyan bin deblê re îne. Wê eger hindê ku polîsê me ku kare bigirît. Her çende cizmeyê li ber me û cil û bergê li ber me ku kar têkirin lê nekiriye bes eger kesekê yasayî bû îhtîmale de giyanê xwe ji dest dete. Vê em neçarîn demê rîdana girî peyda bîtin li gerekekê me tensîqeke geleka baş ya li gel daîra kare bihey em peywendiyê pa dikeyn ew li wê deverê xirê li wê gerekê ay kare bi qet'e dikin. Wextê qet'e dikin em şên ava jî bi kar bînin tê te vemrandin. Wê haletê eger ya dizî jî hebîtin em bêjîn dê kontrol serê te. Dê te vemradin. Vê li vî haletê eger hat û hawlatî neçar bû avê bi kar bînî çi tişt nebû demê Berî çendeke min dît agir ber bûbû çend silkê tê dikare bê hawlatî çûnik ya malîdey bû sidet avê bi kar tîna. Demê sidla avê bi kar tîna av dihavêtê û sidla avê ya destî da. Li vî haletî demê agir digehtê binê yani demê av digehtê binê avê yê di sidley da. Yani dibîte heleqet wesl dikare bê dê te girît. Eger te ev ev rêke bi kar îna bi sidla ve pavêjê. Çimkî eger hat û bikare jî bi kar têkê nêl te neke. Vê çend lê dike pireqêneka wisa mezin jê tat xit revîn çûn. Ev el vî halet yanî tu yê zerarê meztir lê dikê. Yanî eger te havê tê lazim e tu bi sidla ve pavijê. Bes ez daxwazê ji hewlatê xwe dikim vê rêkê bi kar neyînin. Eger xîz hebî tu xîzî bi kar bînî, teqin li wê re hebî tu teqinê bi kar înî dê şê kontrolê li ser rîdana ew dîke ya kare bibîtin. Eger hat tu di jûr jî vebîtin berbîte mêzekê debekî Me du rêkê tên, eger berbîta mêzê wî bîdaî bîtin, tu tişê mêza xwe bi derê xwe ya ji derve, yan jî berbîta sopê, tu şê sopê eger bi şê tiştekî bide ber destê xwe bi ji derve, eger tu neşê soper ser mehfîrî bîtin, mehfîr ve bixişînî. Yan jî ser nahlîkê bîtin, tu bi nahlîk ve bixişînî be ji derve. Dê şê kontrolê ser bikê, ev e bi rêka ezlê dê şê zerarê gelek. Belê mamosta, birader bêjin demê me bi dîmahîk hat lê min viya ez dîmahîk peyv ji cenabê te guhilê bim çi amojkariyek heye bi giştî bo xelkekê û teman dem de heker te ew cihetên peywendîdar ku em bêjîn ka çawa xelk şêtin peywendiyê bi heker te ew jimare jî bo xelkekê got bave da em bêjîn ronkirineka dî peyda bîtin. Lêre dixwazim her hawlatiyekî, her malekê bila bitlekê pa derê tê de hebîtin da bişêt kontrolê ser agir bike çimku agir jî bîdaî ye demê peyda dibîtin heta peywendî bi me diket em digehînê ew çi dibî dişêt vî agirî vemrînîtin. Ya wisa jî jimare me 0 100 06 215 ye. Her hawlatiyek li her cihetekê bît peywendî bi me biket yekser. Hewe saytek jî nîne mamosta? Me saytek jî yê hey. Dîfaa Medenî Duhok dewrat. Berevaniya bi kurdî jî berevaniya bajêrê Duhokê. Dîfaa Medenî bi erebî Dîfaa Medenî Duhok dewrat. Her yekî pirsiyarek heyî pêşinyarek hebîtin bi rojane ku em vî Unwanî vedikin em dê şên cewaba pirsiyarê te wedayn û her wisa çendîn rênmaya û çendîn rîdanê di agirî û çendîn babetê di gelekî mifa di vî saytî de hene di hewlatî şên bi xwe mifayê jê bînin. Belê, Neqîb Bêwar Ebdilezîz rêveberê xolên Rêveberiya Berevaniya Bajêrî zor zor sipas bo te ku te evrûke mêvan bûyî def me, te em mezin kirîn vê êvariyê. Zor sipas bo cenabê te jî û harîkariya te digel me de. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştêvî vê çendê em gehiştine dîmayîka xeleka evrûke Ji bernamê heweyê rojane êvara badînan ta em û hîn û êvareka dî hemî rojên hewe xêr û xweşî bin bi xatira we.